He kovan baqî nivîsî, dayikekî didirû ji dengê min re. Li zemanê mala bavê keçek xwe dide ber derziya makînê û dayikekî didirû ji dengê min re. Li zemanê dengê min ne tazî, bajaran xwe dane ber siya dîwaran. Bajar dişibin kursîkên li bin makîneya cildirûya ji xêndê min û xwehên min tu kes jê re nabêje yadê. Xwedê jî zane, Sultana ez jê re dibêjim yadê. Ji hemû sultanên xwedîn dinyayê wêrektir e. Wekî çirûskên roja êşiyayê ya bi şox û şengiya xwe bi pişt çiyayên mezin ê singa min hiltê. Loma bêhna şerbetê ji zarokên sultanên dinyayê tê. Yên min tenê ez bêhna şîrê sultanê didim dinyayê. Dinya şaş bizivire, fedya mezin wekî qisûrekê di çavê ezmên de nemir dibe. Çi ji sultanê re, şixulê sultanê pir e, bi girêkên hewşa xwe re dipeyve. Nivîskarên wesat bo edebiyatvanê xurt hez nekin. Çiqas bonkêrên sedeman bin jî çi ji sultanê re. Sultanê ne bonkêrê zemên e rabe kêlikên xwe yên hêja bi wesatbûna wan re xerc bike. Bi qasê zarokên sikakên zemên meşxûl e. Fikrên qert li ser agirê kuçikê xwe dibirêje. Di çardaxa vê epîgrafê de ez jî kuçikekê li tenişta kuçikê Sultanê çêdikim. Qelemê diçelpînim agir lingên xwe di koşka kuçik de radide. Sola êgir ji bin lehêfa dinyayê derdikeve û bi qirçeqirç dendikên vala çerez dike. Dibêjim di guhê êgir de fikirên bê kakil zêde çerez neke, bo rengê te dengê xwe winda neke, rûpelê êgir dibe valabûneke zer. Xalekê dikim çav ji kuçik re çaydeng didim ser, du xalên li ser hev datînim ber. Hewkeke din li rûpel zêde dikim, agir dibe aramiyeke gur. Seba nikarim helbestan binivîsim. Mejî entelenjiya wesat di çaydeng de dikelînim. Sultanê ji ber kuçik radibe. Di zemanê dayiktiyê de li kurê xwe digere û gazî zinarên li pişt dêrikê dike. Lo çiyano! Ma we nedê kovanê min çû kîjan zemanî? Ji zemanê vî nivîsê bangî diya xwe dikim. Vaye ez têm yadê. Bêhna te û yara min jî wê bi min re bê. Em ê rûnên li miqabil hewşê. Li ber paceya odeya te ya dara zeytûnê bûye kilê çavê wê.